Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercûma Riyadussalihîn 175. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekê. Çi ye navê vê behsê? Babu cewaz el-istilqa'i ala el-qefa, behsa Cewaza, caizbîna, xwedirêjkirina ser pişta xwe, ser pişta xwe re bo xwe dirêj bike, ev caiz e. Wa wad'i ihda rijleyni ala al-ukhra, wextê mû xwe ser pişta xwe re dirêj kiye, mû kare lingê xwe yekê ser yê de re jî bavîje, lingê lingekê bavîje ser lingê de, îza lem yexef inkişaf al-awrati, lê belê bi şertê ku Kifşbûna ewretê xwe netirsî. Malîma zemanê zemanê pêxemberê Xwedê de û vî zemanê jî ereb kiras li wan e û kiras kirasên dirêj li wan e, cor û morna bin va em bijî derpê jî tinîne corno derpê jî tinîne sirf kiras wan e vêcaxtê xwe dirêj kir û lingîk ser lingî di re avêt muhtemel e haşa sitara wa bixweyî ewreta wa bixweyî bi şertê ku ewret nexweyî Mû mirov kare xwe ser pişta xwe re dirêj bike, lingekê ser lingê di re bavîje. Îza lem yexef înkişaf el ewrati we cewaz el qu'ûdî muterebbi'an we muhtebiyan. Dirê rûniştina muterebbi'. Muterebbi' çi ye? Çarmêrkî. Çarmêrkî yanî mesela mû rûne û kulîmeka xwe bide erdê û Her du lingên xwe bin hev re bike. Her du lingên xwe bin hev re bike, ji re dibêje çormêrkî, çorruknî rûne. Ev jî caiz e. We muhtebiyan mirov dikare caiz e kulîmeka xwe yanî paşiya xwe bide erdê û ehnîşkên xwe, her du ehnîşkên xwe bilind bike û destê xwe pêşiya ehnîşkên xwe re, pêşiya ehnîşkên xwe re Girê bide. Yanî rûne û her du lingên xwe, çûkên xwe, ehnîşkê xwe bilind bike û pişkê lingên xwe bide hevûdih paş vo bîne û ehnîşkê xwe bilind bike pêşiya lingê xwe ra û pêşiya ehnîşkê xwe ra ser saka xwe ra destê xwe girê bide, destê xwe bide hevûdih, ev jî caiz e. Hedîsa 820 ê, An Abdullah ibn Zeyd ennehu ra'a Rasulallahi mustalqiyen fil mescidî. Ji Abdullahê kurê Zeyd hatiye neqilkirin, dibêje min Pêxemberê Xwedê dît li mizgeftê de xwe ser pişta xwe re dirêj kirbî. Wadi'an ihda rijleyhi alel uxra, lingekê xwe avêtbî ser yê de, lingekê xwe ser yê de re dirêj kirbî. Lingê xwe lingek avêtbî ser lingê de û ser pişta xwe xwe dirêj kirî. Wextê Pêxemberê Xwedê hûrî xwe dirêj kiriye, dê em vê ji vê fêhm dikî ku ev usûla dirêjkirinê caiz e. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, li kitêba xwe de cih danê. Hedîsa 821 ê. Belê. An Abdillah ji Abdil an Abdil Ve an Cabir ibnî Semûrete, ji Cabirê kurê Semûre hate neqilkirin, radiyallahu anhu, Xwedê jî razî be, qale, Kâne n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îzâ sallel fecre terebbe'e fî meclisihî hetta tatlu'eş-şemsu hesnâ'e. Çi dibêje Cabirê kurê Semûre? Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam wextê nimêja sibhê dikira, cemaet nimêja xwe ya sibhê dikira, terebbe'e fî meclisihî, Malima sehabî hemî li dûra wî bîn, ew li pêşiya wî meş kirbî, mêş kirbî, nimêj kirbî û rû di çar mêrkî rû dinişta, çar ruknî di rû dinişta, heta tatlu'a şemsu hesna'a heta ku roj spehî derkeve, heta roj taze derkeve û bide der. Yanî em bijî taze bibe roj welî rûdinişta çar ruknî nav sehabiyê xwe de sohbet dikir. Ne eloh ser çûkê xwe, rûniştina ser çûkê xwe zehmet e dewam daîmî bi dewamî. Belê. Hadîthun sahîhun rewahu Ebû Dawud ve geyruhu bi esanîde sahîhetin. Ev hedîsa he sahîh e û Ebû Dawud û ji xeyrê Ebû Dawud jî bi senedê bi senedên sahîh neqil kirine, bi senedê saxlam neqil kirine ev hedîsa he. Hedîsa 822. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnî Umer radiyallahu anh, Xwedê ji wî bavê radiyallahu anhuma, Xwedê ji wî bavê wî razî be, hate neqilkirin, qale gotiye, Abdullahê kurê Umer hûrî gotiye, Re'eytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme bi fina'il Ka'beti muhtebiyen biyedeyhi hakeza ve wesefe biyedeyhi'l ihtiba'e ve huwe'l qurfusa. Bêje min Pêxemberê Xweda eleyhî selatû selam li hewşka li hewşa Ke'bê de li Mescida Heram de hewşa Ke'bê de Pêxemberê Xwedê dît muhtebiyen biyedeyhî yanî rûniştibî kulîmeka xwe dabî erdê û çûkên xwe bilind kiribîn wey heçko me gava digotî û destê xwe pêşiya çûkê xwe re girê dabî. Destê xwe dobî hebû de. Ve wesefe biyedeyhîl îhtîbae, bi destê xwe û îhtîba şanî me da Ebdullahê kurê Umer ku pêxemberê Xwedê çawa rûniştibî ew îhtîba yanî ew rûniştina wî usûlê şanî me da we huwel qurfusa mana îhtîbayê yanî ew usûla rûniştinê mana novikê wê di çi ye? El qurfusa ne jê re dibêjin qurfusa jî. Rewahul Buxarî Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye cih dayê li kitêba xwe de. Hedîsa 822 wê. Ve an Qeylete bintî Mexremete radiyallahu anha, ji Qeyleta keça Mexreme hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qalet, Qeylete hûrî gotiye, Re'eytu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ve huwe qa'idun el-qurfusa'a, Min Pêxemberê Xwedê dît û awayê qurfusa rûniştibî. Awayê qurfusa çi ye? Yanî kulîmeka xwe, paşiya xwe danibe erdê û lingê xwe yanî her du çûkên xwe, her du ehnîşkê xwe bilind kiribîn û pêşiyê re, pêşiya we re destê xwe dabî hevûde. Min Pêxemberê Xwedê dît welê rûniştibî, Felemma re'eytu Rasûlallahi l-mutexeşşi'a fil-cilseti Ur'idtu minel feraqi, wextê Pêxemberê Xwedê welî mutewadi', welî nefsbiçûk, welî rûniştî min dît, welî rûniştî min dît, ji tirsa yanî ez zirifîm. Min ev Pêxemberê Xwedê ye, ji xofê, ji heybetê ez zirifîm, ez tirsam, yanî welî ji hurmet û heybetê ez tirsam, min got Pêxemberê Xwedê ev welî weke mirova, weke mirovên normal, weke mirovên Ew ê di wey wey her kesê rûniştiya yanî ez welî heybetê e girtim. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî. Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 824 ê. We an Şerîdî bintî Suweyd, Şerîdê kurê Suweyd hatiye neqilkirin, qale merre bî Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme we ena calîsun hakeza. Pêxemberê Xwedê ber min re bûrî ev hûlî rûniştibî. Bêje çawa rûniştibî? Hûlî ji me re yenî şanî me bide ka çawa rûniştibî. Weqed weda'tu yediyel yusra xelfe zahrî, min destê xwe yê çepê dabî pişta xwe, destê xwe yê çepê dabî pişta xwe, weteke'tu ala elyeti yedî, me pal dabî, pal dabî nava destê xwe yê rastê. Alê me Lê bi rehatî weke qirala erûniştibî min destê xwe yê çepê dabî şûn xwe va û min bi dest min pola xwe dabî û nava destê xwe yê rastê welê erûniştibî. Welê yanî heşk û kibir weke qirala erûniştibî. Ve teketu ala elyet yedî feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî ji min re got, Eteq'udu qe'detel mexdûbî aleyhim, Tu çawa Rûniştik welî rûniştînik welî rûdinî ku Xwedê xezab lî kirî. Wey rûniştina wa kesê ku Xwedê xezab li wa kirî tu çawa welî rûdinî? Olî rûnene yanî elametê kibrê ye. Yanî em jê yên zengîn yên qral yên mutekebir welî rûdinine welî çêneke. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedik sehîh neqil kiriye. Babu adabil meclisî wel celîs, ev behsa hel derheqê adaba meclisê de ye. Kom û çawa nav insana de rûyne, li mecliskê de çawa rûyne, mû bi kê re rabe rûyne. Ehlê meclisa ma kî bin û mol nav wa de çawa rûne derheqê adaba vê de ye. Hedîsa 825 An Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, Ji Îbnî Umer radiyallahu anh, Xwedê jê razî be hate neqilkirin, gotiye, Îbnî Umer, Ebdullahê kurê Umer, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, La la yuqîmenne ehadukum ehadukum raculen min meclisihî thumme yeclisu fîhî. Êmanet, êmanet, nebiya, nebiya, yekî ji hewe însanekê, mirovekê ji cihê wî rake û rûnê cihê wî. Yanî yekî ji cihê wî rake li mecliskê de ew rûniştî, bije ji vê de rabe û bije ew rûnê cihê wî, nebiya tiştê hûrî bike. La yuqîmenne ehadukum, nebiya yek ji hewe rake, raculen zilamekê, însanekê, min meclisihî, ji cihê wî, Thumma yeclisu fîhî piştîngê rûne wî cihê. Welakin tewesse'û we tefessehû lê belê çi bikine? Bêjin xwe bi derexkê piçekê cihê min jî bikin yanî cihê heşko heta hûn bi xwe ji cih ji hev dira vekine. Tewesse'û cih ji hev dira vekine we tefessehû rê bidin hevûde we kane Îbn Umer, Îbn Umer ji Xwedê jî razî be ew ê ku ev hedîsa he neqil kirî, îza qame lehu raculu min meclisihî wextê ku biço meclisekê, biço sohbetekê, veco yêke rabiya cihê xwe bidayê lem yeclis fîhî rûnanişta wî cihê, rûnanişta cihê wî zelamê, wî însanê. Yanî yêk rabiya got were rûne vê dê, rûnanişta wê dê. Yanî çimku em elametê kibrê yanî tu yekê cihê wî ra yek cihê xwe rabe û tu vir çi rûnê cihê wî eger ji xwe mû bi xwe rake ji cihê wî ev necaiz e. Heger ew xwe rabe dîsa yanî Ebdullahê kurê Umer usûlen rûnanişta cihê wî. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka bi vey re neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 826. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, Îzâ qâme ehadûkum min meclisin thumme raca'a îleyhî fehuwe eheqqu bihî. Wextê yek şewe ji meclisekê rabî, ji cihekê rabî, çû mehtacîtiya wî hebî û zemanî kurd da pey anî û fitirî. Thumma raca'a îleyhî, piştîngê fitirî bal cihê xwe va, fehuwe eheqqu bihî, ew cih heqê wî ye, ew pê bêhtir layiqê wî ye, lazim e wê zemanê kurt da, wî zemanê kin da ti kes rûne ni cihê wî. Em ji rûnê jî wextê ew hatiye dîsa rabe cihê wî biditê. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 827. Ve an Cabir ibn Semûrete radiyallahu anhuma, ji Cabirê kurê Semûre hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, dibêje, Kunna îza etey atey eteyna n-nebiyye sallallahu aleyh ve selleme, em wextê deh tehtayî sohbeta Pêxemberê Xwedê, wextê em tehtayî meclisa Pêxemberê Xwedê, celese ehaduna heythu yentehî, vêja yek ji me, wextê em çoyî meclisa Pêxemberê, yek ji me ku cemaet Hot bi heta kû dê rûdinişta wê dê. Yanî cihê kesê jê nastanda. Em bijî hin ji pêşiya we hat bîn, ji beriya we hat bîn, rûniştibîn nêzîkî pêxemberê Xwedê. Nêzîkî pêxemberê Xwedê ka cemaet, ka saf, ka însan li kû dê xilas bibin, rûniştina we li kû dê xilas bibe, li wê dê rûdinişta. Yanî axirê meclisê kû dê bî, em rûdinişta wê dê yek ji me. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîthun hesen. Eh ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine û Ebû şey Tirmizî gotiye ev hedîsa hesen e. Yanî ne zeîf e, baş e, yanî saxlem e. Hedîsa 828. Ve an Ebî Ebî ve an Ebî Ebdillah Selman el Farisî Eş Ebû Ebdullah Selmanê Farisî, jê re dibêjin Selmanê Farisî meşhûr, hatiye neqilkirin, qale dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam hûrî got, La yagtesilu raculun yewmel cumu'etî we yetetahharu ma stata'a min tuhrîn we yeddehinu min duhnihî ew yemessu min tîbi beytihî thumma yexrucu fela yufraq fela yefrequ beyne îthneyni thumma yusalli ma kutibe lehu thumma yunsitu îza tekellemel îmamu îlla gufire lehu ma beynehu ve beynel cumu'atil uxra. Rewahu'l Buxarî. Dibêje çi Pêxemberê Xwedê gotiye, La yagtesilu racul yewmul cum'ati wextê ku bûye roja înye, îne, înyê, roja înyê, roja cum'eyê yeke xwe bişû. Yanî ğusl ji bo bo roja înyê, melime roja înyê xwe şûştin, ğuslgirtin sunnet e. Xwe spehî bişû. We yetetehhera, vêca spehî ser û cilê xwe paqij bike, neynûkê xwe jê bike, bincengê xwe kur bike, em bêjî xwe mesela paqij bike spehî, ma stata'a min tuhrîn, yanî welî spehî ka çi yanî paqija wî, tahiriya wî çi be wê spehî pey bîne. We yeddehîne min duhnihî, vêca der bêhna xwe ya xweş, bêhna xwe ya xusûsî ya xweş li xwe bide. Em bijî mesela misk, miskê li xwe bide, bêhna xweş li xwe bide ya xwe ya xusûsî, ew yemesse min tîbî beytihî yan jî bêhna wî ya xusûsî, miska wî ya xusûsî tine be, bên ew bêhnekî welî li malê de hebe, ji bo ehlê malê wê bi xwe ve bîne, bi xwe bide, thumma yexrucu Fela yefrequ beyne îsneynî piştî ji mala xwe derkeve û biçe mizgeftê du insana jey neke. Yanî ne nerûne neqeba du insana de. Yanî didu nîzîkî hev rûniştine ka xwe bi dil reh ke ez ê rûnim wê dê. We neke. Yanî insana yanî ji hev fariq neke. Ji hev cuda neke. Ka kû dê vala be rûne wê dê. Thumma yusallî ma kutibe lehu. Piştî xwe de çi kir bi qismet nimêj bike. Yanî mêjên sunnet bike. Thumma yunsitu îza tekellemel îmamu. Wextê ku veje îmam xutbe xwendiye bisekine nepeyive guh bide xutbê. Spehî guhê xwe bide xutba îmamî hûlî çêke. Yanî xwe ji xwe xwe li mala xwe spehî bişûyî û destmêja xwe ghusla xwe pey bîne û binçengê xwe û hemî ji ser û rûyê xwe spehî paqij bike û hin dera bê kurkirin neynûkê xwe jê bike û dera lazim e pê bê kurkirin kur bike û welî heta bê mizgeftê û vejo guhê xwe bide xutba îmamî wextê îmam ştexiliya îlla ghufire lehu ma beynehu we beynel cumu'atil uxra Muheqeq ve muheqeq, mutleqa ve mutleqa Xwedê ew gunhên wî yê biçûkê ji înya, ji cum'a ji beriya wê heta wê cum'ê kirîn, Xwedê wa gunha efû dike. Xwedê wa gunha efû bike. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Xwişk û birayên ezîz, hin însan hene dibêjin yanî ev hedîsên he haşa teşwîka însanan dike ser gunha. Yanî tu vê bikî gunhê te tê efûkirin. Nexêr, na. Yanî mirovê evdê Xwedê be, mirovê ji Xwedê tirs xwe yanî gunha heta jî tê gunha nake. Lê belê em beşer î û em şaş dibî. Em beşer î, em însan î, em şaş dibî, gunhên mezin, gunhên biçûk ji me sadir dibin. Ev tiştên he wesîle ne, firset in ji bo însana. Çawa teşwîqa însana dike bal gunha bo? Hûn gunha bikin, çiqo bikî bikin û ji xutbê heta xutba de hûn va tiştê hepeyî bînî gunhê hewe te efû kirin. Mana wê ne ev e. Yanî ev umîdê, ev hêvîdariyê dide insana. Morala insana rast dike. Yanî çimku wey de insanê bêhêvî bibin ji rehma Xwedê, ji ef û mexfîreta Xwedê bêhêvî bibin. Wate ku bêhêvî bîn yê îmana wa jî ket tehlûkeyê. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa Îmam Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê dê bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.